Sevgili mücadele arkadaşlarım, değerli halklarımız, Rêveberên HDP û YSP radgînin ku bi civînên nav rêxistina xwe û bi civînên ku bi gel û civakê ra li dar dixin re dixwazin kêmasiyên xwe destnîşan bikin û li gor daxwaz û pêwîstiya civakê nexşereya xwe ji nû ve destnîşan bikin. Rêveberên HDP balê dikşînin hin polîtîkayê wan ji aliyê gel ve tên rexnekirin û ew jî ji bo ku wan xeletî û kêmasiyê xwe sererast bikin di nav kar û xebatan de ne û dê nexşereya xuyan nû jî li gor jêderên rexneyan û daxwazên gel diyar bikin. Mijar çi dibe ne tenê helbijartin. Lê taybetî jî helbijartin gel di biryaran da cî bigire. Şûn da rojevên gel ên esasî jî ew e em li hember tîfaqanînin ama dibe tîfaq jî bi vî hawayê nebe. Dîsa dibe em li hember rojevên gişkî Kurdistan û Tirkiyeyên lê rojeva Kurda ya sereke jî tecrîte pirsgirêka Kurd e bi awayê aştiyane û siyasî û demokratîk çareseriya wî ye rewşa xeter ya li zindanê û heman wextê de girêdayê vana 24 saet êrîş li hemberê Kurdan pêk têne. Çavdêrên siyasî jî radgînin ku heger HDP YSP naxwaze di hilbijartinên herêmî de 5 salên din jî wenda bike û bi Kurdan bide wendakirin, divê li hember polîtîkayên qayûman nexşereyeke baş bide pêşiya xwe û plansaziyên baş ji bo xizmetên şaredariyan amade bike. Yıllardır bölgenin demokratikleşme, kentleşme... Li herêma me di salên dawî de pirsgirêka bajarvanî û xizmetên şaredariyan hene û sedemên sereke jî polîtîkayên qayûman e. Em dibînin ku ev polîtîkaya ku AKP da destpêkirin, CHP jî dixwaze berdewam bike. Ev jî tê wataya ku hûn bixwazin dengê xwe bidin namzetên AKP û CHP yan jî dengê xwe bidin partiyeke ku ew ê qayûman tayîn bike, bi her awayî hûn qayûman hildibijêrin. Yanî divê ev herêm ji vê xetereyê bêrizgarkirin. HDP çawa ku namzetê xwe yê serokkomarî nîşan neda, di hilbijartinên herêmî de jî dikare bi partiyeke ku qayûm neyê tayînkirin yan jî bi namzetên serbixwe beşdarî hilbijartinan bibe. Da ku ji bo berjewendiyên herêmê encamekê peyda bike. Heger ku ev neyê kirin û careke din şaredarî bi qayûman bên birêvebirin, xetereyê nû jî li pêşiya me ne. HDP û YSP piştî encamên nerêniyên hilbijartinên giştî niha di nav bizav û hewldanan dane ku polîtîkayên xwe bigihirin da ku encamên baş di hilbijartinên herêmî de bi dest ve bînin. Piştî ku civînên bi gel û navxweyî de xilas bikin jî tê çaverêkirin ku di meha îlonê de konferansekî bê li darxistin û piştî wê konferansê HDP û YSP nexşereya xuyan nû diyar bikin û ji bo raya giştî ragihînin Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.